Piraniya Amerîkiyan erê dikin ku berê serokekî hilbijartî wek Donald Trump nehatiye. Kes nizane çi qeyse perê me hene. Lê me hin nîşan hene li dor van formên darayî, tevahiya 104 rûpelên wan. Kandîdên serokatiyê divê wan diyar bikin di dema hilmetan de. Lê valahiyeke biçûk di yaseyê de rê dide serokê hilbijartî ku taksên xwe ta sala 2018 çêneke. Bê çêkirina taksan ku Trump ew diyar nekirine, hemî agahî di çarçoveyeke giştî de dimînin, li gor endamê berê Civata Komîsyona Federaliya Hilbijartinan Ken Gross. Rastî tiştekî baş di destê me de nîne li dor vê yekê. Berjewendiyên Trump ji Komara Dominikan dest pê dikin ta Hindistan û Endonesya û ji wan dûrtir jî. Ev ne kêşeyeke ji bo karsazekî serkeftî, lê tevlî hev e ji bo serokekî hilbijartî li gor Ken Gross. Di avakirina van avahiyan de wî renge pêwîstî pirêdanê hebe ji bo avahiyên baştir û mezintir. Niha em behsa tevlheviya li gel hikûmetê dikin. Trump di tweetekê de got ew û zarokên xwe dê di 15 mehê de hin planan ragihînin li dor dûrketina bi temamî ji operasyonên karê taybet. James Thurber ji Zanîngeha Amerîkî dibêje ev yek ne bes e. Eger ez bama min ê bi temamî serokekî cîbicêkar û desteyeke rêvebirinê ya cuda destnîşan bikira bê ku endamê malbatê kar û rêxistinên Trump birêve bibin li seranserî cîhanê. Rêxistina Trump dibêje ew plan dike sih otel li Çînê ava ke. Di demekê de ku bingeha rêxistinê ya herî mezin li New Yorkê di hin beşên xwe de piştgiriya darayî ya Banka Hikûmeta Çînê werdigire. Robert Daly peymangeha Kissinger li dor Çînê birêve dibe. Ev e welata ku dikare zor Amerîka bibe ku welatê desthilatdariyê li ser zemînê. Hin şîrovekar dipirsin gelo Trumpê karsaz an Trumpê serok dê li gel Çînê guftûgoyan bike. Li gor Scott Amy yê projeya çavdêriya hikûmetê. Divê em piştrast bikin ku her rêkeftineke bazirganî, siyasetên derve û her tiştekê em biryarê bidin li ser asta navneteweyî çi guman tê de nebin. Çawa ez Çînê hez nakim, ew gelek pere didin me. Destûra Amerîka dibêje berpirsên hikûmetê nikarin pereyan ji hikûmetên biyanî wergirin. Sînatorê Maryland Ben Cardin dibêje Trump dê vê yekê binpê bike eger xwe bi temamî dûr nexe ji rêxistinên xwe. Tu dê qet nikaribe raya giştî razî bike ku te çi berjewendiyên taybet nînin li gel projeyên te yên bazirganî. Ev cara yekem e dê Koşka Spî bibe mala karsazekî li gel împaratoriyeke bazirganiya mezin. Di demekê de renge dijwarî hebin, hin dibêjin bingeha karsaziya Trump wek serok dê baş be ji bo Amerîka.